Navê min Ciyan Ehmed Xilo e. Ez ji mentiqeyê Cindirêsê ji Kafirtafirê me û çar sal in em hacîrî ne. Em li vê li Til Rifat in û ji dengî topa û qezîfa û dera em nikarin xew kin. Em dixwazin em biftin Efrînê. Em Efrînê xwe dixwazin û vê dewletna ji me çi dixwazin yanê em dixwazin dewlet yanê vê ew ê hil kin. Em biftin li mentîqê xwe nav yanî Efrînê xwe. Em dixwazin yanî em qiçikê me gî li vê otina her carê qezîfak tê em li dû wê qiçikê xwe dibezin em dibin vê qiçikina çû bîn çû nebîn. Î heye meselen top û ew lê dikevin yanî dimirin em nizanin di ku de ne. Em dixwazin yanî vê îşa yanî vê ewa hil bibe qirarkê dînin em biftin Efrînê. Em dixwazin qiçikê me yanî em herin mentîqê xwe em di mekteba kin em di îşa kin di şixul kin yanî xwe em ji tirsa re dimirin. Yanî dengî teyarê hîvarê hat em em gî derketin derve. Yanî qiçikê me gî ji tirsa re mirin derketin derve û xêyî dengî teyarê û qezîfa û dera yanî ecerder da naka qumbila vedinin nav Tirrafet. Em navên qiçikê xwe xurt bişînin, em qiçiko dikin hundiro, em bên dermên dervo bombe venane. Yanê em wergî em dixwazin em biftin Efrînê jî û em dixwazin hil bibe vê reîsna qirarkê dînin em biftin Efrînê xwe. Em tiştî ji kesî naxwazin bes em dixwazin em biftin Efrînê xwe. Û vê roqa reîs hene tim dibên serî mê ye serî salê ye qirarkê hero siba diyayê. Wana dayê em dixwazin yanî saetkê vî îşî hil kin em vê ortina em yanî em qurta ew bîne ne yanî ne şixul ne îşek. Em li Efrînê bûn. Bi teyara robîn ser me. Em ji mal sirgûn kirin. Em hatin Til Rifetê. Em hatin li vir jî dîsa di bin qezîfa de, di bin top û barana de teyara her rol Til Rifet dixîne. Zarok û kal û pîr û qiçik dîzagî dimirin. Em hatin ti Rifetê bî çar sal in em ti Rifetê li wê hewşina de rûniştine. Hew jî tên dibêj hewşid me bi derkevin. Em jî dibên kî çaxrêke Efrînê vebû em fitilîn malê dixwe em ê ji hewşê bi we bi derkevin. Û em jî dixwazin em herin Efrînê xwe. Efrîn em dixwazin lê em dixwazin meselen em kê sê rû en Efrîn em dixwazin em rûkê herin Êrfîn. Deqel deqê em naxwazin Efrînê xwe em dixwazin. Em li teref hetin em teref hetin yanî rezîliqî ye yanî çi heye xêrî qezîfa û ew bi ser me de netê. Naka qusîrê av ke em derdikevin derve em bi yanî bi hurriyê xwe em nikarin li berqê pirrînin ji qezîfa. Qiçik li derve dilîzin tedî qezîfa hat li wê ûrtina li qiçika ket dihe dew du qiçik mirin. Li cem me îşte hano çêdike naka saet dew du dew yekê dew yeko meselen yekê şûn de Seke qezîfe tên em newîrin ji hundirê xwe derkevin, em newîrin li hewşê xewkin. Hundir germ in, em kê di ku de xewkin vê germê? Em nikarin li hewşê xwe jî xewkin, em di hundir de xew dikin ji tirsa re. Û em Efrînê xwe dixwazin, em tozê Efrînê xwe bi çi qombilmê ketine em gîno din. Tozê ebe qopîyer qopîyê me re, Efrînê me re çi qo dewlet hene ji gide re çêtir e. Me re bi qurban welatê xwe bê û Efrînê xwe bê.